Ji ber dem baş temaşevanên hêja ber daniştama mêvanekî delal nazdar şêrîn ji deşta Batmanê. Batmanê deşt heye? Dibe ku hebe. Vedat bi me re ye. Were doman, were doman, were doman Kelê navê xwe birdaya rûdîne Were doman, were doman, were doman Kelê navê xwe berdaya rûdîne Lê doman dem gor çêj xelk alemê re tev dadete Were ji min û doma ma mirad bê viranê bûye du qebhetê lê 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 domam dem go xerçêj xelk û alemê re tev dadete Were ji min û doma ma mirad bê viranê bûye du qebhetê lê lê Ay serî kubat Ez bi xulamê Ay serî kubare Ez bi xulamê Were domam wele domam wele domam Kerê navê xwe berdaya rûdîne Were domam wele domam wele domam Ava şirdê me şerbete Were domam dem gor çêj xelk û alemê re tev dadete Wele ji min û domama min re bê wirenê bûye di qebhetê lê lê Hay serî kubare wê lê ez bi xulamê Lê lê domam dem gor çêj xelk û alemê re tev dadete Wele ji min û domama min re bê wirenê bûye di qebhetê lê lê Ay serî kubare wê lê ez bi xulamê Vedat tu xêr hatî ser çawa. Sağ bî spas. Rewşa te çawa ye? Baş e. Axir bê we çawa ye baş? Wala baş e şükür em ji derbas dikin. Min cara herî dawî Vedat dîtî Vedat tu ciwantir bûyî. Ya vê gavê mesela vê derê hinek pora spî te çê bû. Ya hinek hene porê wan zû spî dibin. Ka bêj sedem çi ye pora te? Çima pora xwe spî kirî? Ê me jî malbatî Ersî dibên. Got belkî Yani gelek porê me gur in lê zû spî dibin. Rast e. Porê min jî yanî binemala xalanê min porê we zû spî dibin. Zû ê me jî zû Aliyê spî dibin. bav de hemû keçel bine. Yanî ez nîv keçel û nîv evek. Yanî me ez bawer im keçelê me tune ne. Lê wek min got yanî zû em bêjin 28 wan dire dest pê dikin. Vedat muzîsyen e. Muzîkek xweş dike, dengek gelek xweş heye, ez pir pir jê hez dikim. Dilekî gelekî hêja heye. Cem me Vedat em dibêjin reh sivikbûn, insanekî ku rehekî sivik heye, dilekî wisa xweşikok heye. Cem me jî heye rast. Wala, cem me jî. Batmanî deşt heye te got? Xwedê nizanim yanî İhtimalekî mezin yani. Deşt de deşt tu zanî çi ne? Ne çale. Ha. Ne çale. Em bêjin sa firre koltikê de. Deşta heranê germe deşt. Deşt. Rast an rast e. Rast e. Heye heye ya. Heye ama dervay Batmanê ez. Hon tu Vedat Almanya dijî ev du sal e ne wisa? Rast. Vedat te bîra welêt kirî? Wala mirov bêrî dike yanî bêriya malê jî dike. Ne mirov dike ne te bîrê kirî yan te nekirî? Yan bêrî kîm çawa mesela? Kamerayê binê re bêje welat min çiqa bîra te kiriye te bîra çi kiriye te mesela tu bo malbatê silav bişîne tu zanim Batmanê hevalê te hebûne ve gev spor dikir ve nizam çi dikir yan wan tiştana bêj. Yanî Batmanê wekî min got pêşî malbat e. Me roj malbatê re silav bişîne û heval mavalê me jî hene lê nizanim ez bawer me Ne gelek girîng kes bi karê xwe re mijûl dibe ez bawer im. Têkiliyê te bi hevalê te yê Batmanê re hê niha jî heye? Yanî ya rastê zêde herî dawî ez bawer me kes bi bala xwe re mijûl bû çi kir. Rast. Kesê haş kesê nîne. Dinyayekî çawa çêbî. Berê tê bîra te zarokatî çawa bû? Zarokatî xweş bû. Zarokatî meriv timî. Tişta zarokatî xweş te re çi wî çi? Ya rastî zarokatî bêje her derî û her rawî xweş bû yanî her carî xweş bû zarokatî. Min nedî mesela tişkî ji ber ku her carî. Çîroka herî xweş zarokatî te çi? Xwedê ji serî heta dawî hemîşî xweş bû. Ne yekî bêje Xwedê ji te razî ma ne her tam. Çîrok çîrok yani ez karim bêjim. Ne ku çîrok yani tu jem tiştek qevimî jiyana te de ku bêjî gelek xweş bû bîra te dimîne kenek tê de heye. Ez karim bêjim li Batmanê demê min diman mehleka bi navder heye navî pir belav dibe. Cir bin îpraxas. Yani mesela wê derê civak her carî çi dibên ji zêde xwezayî bû. Yani demê em ji li wê derê bûn ez dikarim bêjim ne şimik piyê me de hebû ne şikal piyê me de hebû. Yani her carî wisa derbas bû êvarê me şeveqê me. Loma ew zêde bîram de maye ez dikarim wê bêjim. Strana Kurdî heye dibêje xazî tu sazar bûma bêqes û bêşan. Ew stran jî pir xweş. Erê. Ne dibêm yanî hebûne zor berê hema pantolon jî çi nebûn hema Rast. Dibe ku vê jî ser wê bêjin. Ew stran jî pir xweş e. Ji te herî zêde tu Batmanê wekî cî, wekî bajêr tu bîra wê dikî ki dere? Ya rastî Batmanê hemî em bêjin civak ser cadekî diçû dihate navî jî cada Amedê yanî bi navê Tirkî Diyarbakir Cadesi bû. Ji ber ku wextê me hemiya Batman hemî li wê derê bû, wextê me li wê derê baş derbas bû, car nav der tê hişê min yanî meriv carna bîra wê derê dike ji ber ku çi dibên ji re bîranînê meriv dûrê çê dibe yan. Ez bawer im ew der jî sikakeka baş e yanî xweş. Û malbatê de bilî te xwişkê te jî hene stran dibêjin yan muzîkê li eleqedar dibin. Rast e. Tiştek malbatî kê veşand aliyê muzîkê ve? Ev Hezkirina muzîkê çawa çêbû? Ya pêşî tabii ki diya me diyam diyam dest pê kir. Yani diya min stran dibêje. Berî daweta diçû daweta hem dilîstin hem jî stran digotin. Em silav dikin diya Vedat. Tine destê wî. Tine destê hemî dayika. Û her wiha min wê derî demê ez biçûk bûm min dî. Min stran diya min strana digot. Ê me jî jê girt û her wiha li malê jî dibû. Zêde stranê dengbêjî dibû. Stranê ê dilşewatî zaf dibû. Cana ji min re giran dihat. Te fam dikir dema zarokatî dengbêjî çi çawa? Erê çawa min fêm dikir lê ji min re giran dihat. Na min fêm dikir çawa? Fêm nedikir. Te? Çima? Fêm ne psikolojiya min xirab dibû. Tim mesela dengê tê bîra min dengê Şakiro rehmetî Hecî Ebdulkerîm Ebdî wana vê bavê min guhdar dikirin. Dibêje xemek jî dengbêjî de heye. Min re jî nedigotin ev çi ye. Qet jî min got çima her jî dikin ya mesela çi tê de ye. Paşê em hêdî hêdî mezin bûm me zanî dengbêjî pir xweş e. Tişta herî zêde muzîka kurdî bala te dikişîne çi ye? Yani muzîka kurdî çawa bêjim mesela. Te konservatuar xwendiye ne? Erê çawa? Min li Dersimê xwendiye, zanîngeh qedand bi navê Tirkî Güzel Sanatlar Fakültesi dibên jê re. Me wê derê qedand. Û alî muzîka kurdî de yanî du tişt bala min dikişîne. Yek zêde dewlemend e. Zêde zêde dewlemend e. Û her wiha zêde hestiya hestiyar e. Yanî tu nikarî ji hestiyarî derkevî. Yanî ku tenekî serê xwe rehet bikî tu ji hestiyarî dertê bêje derbasî dawetê dibe. A balkêş e jî. Vedat gelek stranê kurdî hene ku xemek tê de heye. Lê ber de govendê jî dikin. Ev mesele çi? Yani tê wê manê ku civata me yani ewk nake yani çi bêjim ya xemgîn e ya jî dilîze. Yani navbera yî tune ez bêjim. Min vê fêm kir. Îca ez nizanim tu çi difikirî. Wala stranê Kurdî de hinek yê folk yani yê gelerî de hinek cara mesela herêma Orîmê ji min Abdülkerim Suruş heye mamoste lêkolîn dike ser folklora Kurdî ya herêmê pirtûkekê wî de dibêjin em jê re dibêjin kilamê kiçik kura yani ku Ji bo evîna hevdu dibêjin ez vî destî tu vî destî naveyna min û te re çemê mezin pêya şikestî. Rast. Stranek yani peyvê stranê ne pirtûkê de ji wisa derbas dibe. Keçik dibêje niza roja înê bayê tu çûba nimêjê lê lehî hatiba dîvarê mala bavên pê jê kiriba eva min tu dîtibayê. Yani dîvar biriba min tu dîtiba. Em fêm kirin meselê fêm kirin. Her wiha. Ya folka Kurdî wisa ye mesela. Rast e, evînî nav Kurda de Evîna Kurda dijwar bû ha. Li gor min pirsgirêkekî zêde giran. Ez wek pirsgirêkê dibînim ew Çima? Yani di wê helbest yan jî stranê de jî dibê ki dibê dîwarê me rakiribana me hevdî dîtibana. Yani hevdî dîtin tine, danûstandin tine. Yani ez karim bêjim sedema ve loma hesreteke di navbera Jin û mêra de çêdibe, bi taybetî ez dikarim bêjim ser mêra bêhtir çêdibe ji ber ku stran hemî tu dikarî bêjî ji destê mêra bêhtir derketiye. Ya mesela em bêjin ê jinekî ser mêrekî zêde tune kin e. Rast e. Kêm e ya rastî. Stranek kurdî heye tu jê hez nekî tu bêjî ev tiştek xirab e. Yanî stranek ku ji hêstê kurdewarî derketiye, ji axê derketiye min heta aniha nedîtiye ku min jê hez nekiribe. Dibe ku paşî hin stranên kurdî ên nû ku Paş ve derketiye dibe lê dîsa ez nikarim nav bidim ji ber ku nayê bîra min. Rast. Yani wisa bi taybetî min negotiye ev vay ne xerab e. Yani tiştekî bi ser ji xwe ya rastî tune. Carna hevalê me ji me re dipirsin ji ber ku em ji beşê derketine dibê vaya çawa ye mesela. Ez jî fikrê xwe dibêjim bi fikrê bi em bêjin piştgiriya perwerdê dibêjin. Paşê xemgîn dibin. Em goz çav kin. Rast e. Yani bi awayê te teorîk dirênin noma wan kesa canan dinirxînin rexne dikin. Rast e. Vedat yekek ji dev min behsa dewlemendiya strana kir. Em ez bêjim temaşevanê hêja em, em mamosteyê muzîk û filan xwe nehesibînin em kesê evek nakim mamoste zaf in Kurdistanê ser vê mijarê. Lê nêrîna te ya şexsî em bi xwe re diaxivin, bi we re par diwekin, em keyfxweş in hûn ji me temaşe dikin, guhdar dikin. Vedat, hinek taybetmendî hene Kurdistanê. Mînak ez bêjim dema tu diçiye dengê Serhedî taybetiyekî xwe heye jî. Mesela pir tîz dixwînin. Ya dengê Şakiro tu temaşe dikî yanê qirikekî pir bi hêz hene. Ma dema mirov tê herêma Botan yan heta Ez bêjim cem ve Batmanê ber bi xarê deng nerm dibe. Yani her wek te got her heremekî deng li gor xwe diguhere. Ya va girêdayî xwezayê ye. Yani her xwezayekî çawa be ku tu fikrên pirsî ez karim vê bijim her xwezayekî çawa be civaka wê dir jî li gor wî em bêjin wê hestê wê derê distîne. Û li gor wî jî strana dibêjin. Kurmanciya te gelek xweş e Vedat. Ez spas dikim te jî wisa. Kê te elmandê wisa kurmanciyekî wisa bedew biaxive? Bi Xwedê ez bawer im malbat hemî yan ji ber ku yanî me di navbera we de kesekî nî kesekî nekiriye lê me hemî dipeyivî yanî. Em bêjin hewldanekî me peyvandina kurdî hebû. Yanî em bêjin ê akademîk be. Ya kevnewar be. Tenê ne akademîk. Mesela ez piranî ji kurdiya kevnewar hez dikim. Yani gotinên berê. Rast. Piranî Tê zana jî. çay vexwe. Wala ya çêdibe. Be te digot bêj. Piranî jî ê kevnewar dengbêjî de manin. Ana mesela tu bigerî dibe ku tu nebînî. Lê di dengbêjiya de hîn henin. Vedat ev mijara te got evîn di Kurdistanê de zor e yan zor bûye. Em dixwazin vê mijarê piçek vekin. Çima? Yanî ez serî de naxwazim şaş bê me fêm kirin. Şaş fam, hiç kes şaş fam neke. Ê ku şaş fam kirin paşê komenta de binivîsînin. Rast. Yani beriya tiştî em bêjin civa Na, na. Me behsa hinekî stranê folklor kirin. Asa serdemekê mesela gelek stranê mînak ez dibêjim Strana Têlî. Were Têlî rast. Were Têlî. Dêjê heft birayê te hene, heft xwingê min hene, ez ê her heft xwingê xwe ji bo te bikim berdêlî. Erê. Yanî di gotina de jî diyar ha. Egoîzmekî pir mezin tê de ye yanî. Ji kî re? Ji Têlî re an ji ji Na ji ji kabrayê ku ji Têlî hez dike. Li gor min tişkî din heye. Ez ew tişta din jî em ê bêjin. Dê tamam te tişta xwe bêje ez tişta xwe bêjim. Yani Dinya têliya re be. Yani ez berî serê fikrê te meraq dikim paşî ez ê xwestim. Ne ji çêno belkî mesela min tiştek şoş got dî te ya xweş got ez çêkem. Gotina xwe ya şoş. Na binêr di mijar hene yek ev e ku mînak vere têliyê de Daliyê naroka xwe ya vêje de pir dewlemend e. Rast Pir pir dewlemend e. Mesela ez yek mînak bixwazim bêjim dêjê têliyê meçe zozanê Serhedê zozan sare ji te nayê. Pozê têliya min nazik e. Yani hem hem behsa zozana dike hem behsa ku çawa fedakar e ku têliyê neçe tê sare tê bicemdî wana. Yan. Digere. Yani Mirov dibînî hinekî irfan û îslametî ji nav de heye. Ez çûme Bexdayê, Humayê, Humsê, Mekkayê, filan ke tawaf kir, hat Meyrema ji dîtî. Meyrema hindî gotî qurban te ka em jî hene vî derê ez ji Quranê bara xwe xweş dixwînim falan. Dibîjî ne dilê min têlî ye ez zozanê Şerefdînê. Yani ji vedigere ser esla xwe. Neyse ez ê berdewam bikim tu bêjî. Ya rastî mesela hinek hin tevlî hev bûn ez zam ji ku derê bigirim. Mesela me evînê digot me got mesela vê derê yani evînekî çawa ji kîjan aliyên bigirim. Nem têlî mînakek em dikarim mînakên din jî bêjim. Ne? Yani ya ez derekî de mam ez xwazim wê derê bigirim. Li gor te li gor te em gotinê te birî bibare. Li gor te egoîzmekê tu dadkî ser mêr. Ez bawer min wisa dît. Ji ber ku min pirsî ma egoîzm ser têlî ye te got na. Dema Ez dixwazim zelal bikim ez jî fikrekî din zêde bikim hê ortê. Mijar pir mijarekî balkêş e. Ez yani te pirsî sosyoloj. Tamam ez te re bêjim. Ez dixwazim Yani vê derê de heger mirov çavê vêje temaşe bike berdêlî û jinbijinkirin berê pir hebîye. Nav gelek çanda ne tenê Kurda da. Esas de dema dema niha de mirov ser vê mijarê difikire mirov dibêje erê egoîzm tê de çawa ser xwe dike kesekî dibêjî di heft birayê te hene ez ê heft heft xwişkê xwe ji bidim tenê tu ya min bê. Zanê yan dibêje malê ez çi bikim malê min têra nake têra çi Peyv ji xwe dûr de ye malê min têr nake. Malê min têr nake. Gor min maneyekî din dûr de ye. Yani eger eger malê dünyayê hebya bavê têliyê yê ev dabayê. Yani ê ku vî gotinê dibêje ser wî dibêjim yani ez nabêjim her kes 100% dilê pak e. Heqekê ku dilê ne pak jî heye. Lê hemî ne dilê wan ne xerab e li gor fikrê min. Ez vê bêjim ji xwe di gotinê de jî dibêje têr nake. Ê ku vê dibêje têr nake dibê. Pirsgirêk ji xwe ew e. Berdêlî têr nake yanî qelem bilind e em bêjin. Ana ev jî ser îrada mêrekî yan jî ser jinekî pirsgirêkekî giran çêdike. Rast e. Ez wisa dinêrim. Rast e. Ya mirov çend perspektîva dikare temaşe bike. Yek dalî vêje de tu xwest temaşe bike. Ez bêjim okey. Eşqa xwe yani dişibîne vê yani tiştekî peyda dike jê jê re dibêje ez hazir im vê fedakariyê bikim. Fedakariyê xwişkê xwe dide. Serdemekî de eger ev tişta tiştek normal bûye nav civakê de aliyê vêjeyî de mirov dibêje heta eger tenê peyv be tenê peyv be di aliyê evînê de aliyê vêje de dewlemend e. Navê mala me xera kin evî temaşe dike. Lê li gor min dîsa egoîzmek tê de heye. Egoîzm nav têliyê bixa de jî heye. Zanî ji ber ku têliyê ew azadî jî ji vî xurtî standiye. Dibêjî ma dibêjî em bi heftanî bi heştanî nizanim em li zozana bi hev re mezin bûbûn ma kuliya çavê te kor bûbûn kuliya zimanê te xwar bû te hatiba gota dilê min te hevala hogirekê xwe re gotiba dilê min têliyê re ye. Zanê? Ew ji mijarekî din e. Ewre wala xer wala. Ya meriv yan fikrê xwe dibîne ama dîsa jî ji ber ku me neçûye wê demê bi çavê xwe nedîtiye 100% fikrê me çawa bêjim ne rast e. Rehmet li bê. Em tenê Seyîdxanê Boyaxçî ev stran pir xweş digot ji Husênê Farê elbet şahid dengbêja Şakro jî gotiye û rehmet li bê Seyîdxan pir xweş digot ev. Carekî min re got, min carek bernamek jê re çêkir bû Amedê û got min got têlî insanek normal û pere da bû dengbêjekî jê re stranek çêke. Heke bi henekî jî gotibê. Di dengbêjiya Kurdî de rastî mirov dikare kûr kûr here. Kûr kûr çi de here? Mesela strana Weydil a Şakiro. Ne dema mirov aliyê vêje de temaşe bike pir dewlemend e. Bila dilê mirvayê bi dil be. Turê parsê li mil be nava 12 duwalê ejnebî weke. Turê turê mirov bila qul be, parsa mirov bila birije. Binêr çi qasî xweş e. Çi peyv çi qasî bihêz in, hes çi qasî bi Ez got ne kerem ke hezî baxim heta dawî. Diko vê xêr. Xweş bû min jî guhdar kirim. Bela serê me em mijara. Lê ez dixwazim bêjim ku dengbêjiyê de gelek stran hene ku di aliyê vêje de bi rastî dewlemend in. Bi rastî dewlemend in. Ez dixwazim mesela ser Şakiro mijara te ser Şakiro ez jî dixwazim bêjim. Yani wek me got dewlemendî di nav helbesta Kurdî de heye ji ber ku helbest dibe stran bingehî helbest e em bêjin. Û her wiha mesela Şakiro tişta ez jê fêm dikim. Îdî di nav wan hêstê herî xweş de ê ku herî derketiye pêş û hemî civandiye di nav xwe de. Yanê tu dikarî bêjî ew ew evîne hesreta evînê dikarî tê de baş bibînî. Mana wî tê de heye. Tu dizanî ku evîn çi ye û çi di rewşê de ye. Her wiha edebiyata Kurdî û ê wê derî jî dikarî bicivînî. Loma Şakiro wek em bêjin çi dibêjin wek marqayekî bifikirê. Wek marqayek Kurda bûye êdî yanî mesela tu lê derên dibê ha tamam vaye wisa ye. Ez wisa dinêrim. Îca yanî ew hemî tiştê delal wekî ku ser wî be jî yanî ne ku tenê mana da dikine ser Şakiro. Şakiro ji xwe derketiye pêş. Dengbêj Şakir em bêjin. Lê mesela ez cana hin dengbêjê din jî dirêrim kêm pir nêzî hev dînin. Her yek hêstê zêde ye. Em tabî gorî min piştî ku min vê tiştê dît min got divê meriv dengbêjê din jî nirxê xwe yê din jî hinda neke ji ber ku em bêjin ne tenê çawa bêjim hunermendekî me ne tenê falan kesê em bêjin Şakiro. Hostayê Ango diçin hosta mosta diçin yani. Hostayê Şakiro ez bawerim ez şaş nebim Reso. Reso. Resoyê Gopal. Erê yan yani beriya wê mesela dengbêj Ebdalê Zeynî ke lê dengê wî nîne nemaye dîrokê de ne wisa yani qeyd kirin. Ebdalê Zeynî. Erê. Ez heta dengê wî ne. Tu zanim dengbêjî ji bixwe mirov dikare bêje yek ji dewlemendtirîn evaka folka kurdî ev e. Ez dixwazim bêjim ji xwe Şakiro bûye markayek divê meriv hin dengbêj din jî derfet bide wan. Ango hin hêstên xweş hin dadibin diçin. Rast. Ne tenê em bêjin em bêjin ne tenê hêstê me hunera me ne tenê Şakir e. Ji bo ku xwedî derketina hêstên din ez dibêjim. Bila şaşî neyê fêm kirin. Xwedî derket. Ji ber ku wê rojê jî min şopand min got ha demekî ne tenê ye be. Piştre mir difikire ku ha dibe ku em godar nekin ê hinda dibe. Binê te behsa dayika xwe kir ku stran gotine çina daweta ihtimal stranên dengbêjî jî gotine. Yani yek yek ji dengê hatinê fetisandinê hinek herêma da taybet Jin bûne. Mesela Eyşe Şanê çi trajediyê mezin jiyana xwe de jiyaye. Yani mesela Rojhilatê ez bixwazim bêjim Rojhilatê Kurdistan İran xanimê pirtûka va vaye. Erê İran xanim ev jî yani jiyana xwe de pir pir êş kişandî. Vanê de me bernamek çêdikir bi Wê demê bo Newroz TV dengbêjek jin ez nav bîra min çûye tim digo em derdbêj in ne dengbêj. Yanî êşekî derdekî dibêjin. Bilî ku civakê neşte jin gelek wisa bi her sedemekê stran bêje lê ez dibêjim stranê yan lavkê ku keç û kuro ji hev re digotin. Ev vê de azadiyê kevî ye. Mesela tê bîra min zarokatiya min jî ji hev ev kaset hebûn, şît hebûn, dengê xwe ser qeyd dikirin, keçika dişand, kura jî aliyê dibe bersiv dida. Ev tişta hebû. Ava jî meciyekî asteka jor e yanî. Na mesela. Wala. Tiştê çaw têne bîra min. Çareseriyekî xweş dîtine yanî. Têkişêkî. Me tenê qeyd dikir, me tenê digot yanî ez ana nû dibîsim ku şandine û bersiva didine. Erê erê tiştekî balkêş. Zanê şirtê du eveke bûn du ha ewa tu jî dikir didan hevala xwe hevalan jî ser pê da aliyê yani. Erê erê. Pir şey balkêş. Berê xweş mesela evê ku ji hev de hez dikirin pê nênûk ayne hebû pê rojê wisa dane hev du silav hev du dikirin falan hev du dikirin. Rast. Evînekî taybet mesela şev û destmal wana didan hev du û tişta balkêş mesela stran bi hev du digot. Ez fikir dikim hestê xwe, enerjiya xwe, her tiştekê xwe filan lewma Kurdistan stran gelek memek falan dibene. Ji neçarî tiştê xweş dibînin. Hemî ji neçarî. Çima? Gelek. Yani. Tu nikarî peyvê tu nikarî tiştekî bikî çareserî dibînî yani em bêjin wek wê kasetê wek eynika. Ne ne bêm çima mesela ew qas stran ser mesela erotîzmek jî nav dengbêjiyê de heye yani. Rast e erotîzm jî nav stranê kurdî de heye. Û tu kum yani civak jî jê rahatsiz nabe yani. Tişkî wisa balkêş jî heye ne? Okay. Hem erotîzm tê de heye hem jî rahatsiz nabe tê de tune. Aha mesela bêjin Klîbekî Amerîkayê tu bişopînî tê rahatsiz bibî. Yan jî stranekî wa tu guhdar bikî ê me yanî baw zimanekî din quwetine. Edebî xistine navê. Em niha hinekî dema berê bên dema niha min sosyal medyayê dît kesekê bixwe bi hişê çêkirî ya pay zeka. Bi hişê çêkirî evek çêkirî em karakterekî ku stran dibêje nav kirî Zozan. Tu ser wê çi dibêjî? Te dîtî? Na. Erê. Te nedîtî? Na. Wele. Pê hinge kes strana çê dikin bi hişê çêkirî tu wana çawa dibînî? Mesela te helbestek bêjî ser ew ê dibêjî ser medya civakî ha stran bêjî her wiha mesela bêjin lêstikvanê kevin serê dilîzin û nim bêjin dengbêja zindî dikin yanî provayê zindî yani Belî vê hinek hinek ku mesela hinek AI hemen hişê çêkirî tu helbestê didî ew bixwe stranê bixwe çê dikî yek dixwîne Erê rast e mesela em bêjin Te bihîst ne qet ne wisa? Erê çawa em bihîstî wisa çawa? E ma medya yani tu dikarî ji berê herê ku derî ner derî medya. Eger wisa be wisa stran çêkin ê hunermendî me çi jî bin? Yani hunermend nizam yani her tiştekî bi xwe re rehetiyekê tîne û her tiştek bi xwe re tiştekî jî dibe bi taybetî tiştên teknolojîk ku pêş dikeve wisa diçe. Li gor te rehetiye? Yani mesela ya rehetiyekê wî heye. Stran dibêje mesela rehetî mesela heta yê were dikare 20 stran çêke. Yani rehetiya ku ez dibêjim mesela nebûya wê rehetiya ku Çawa bêjim mesela em bêjin tiştek teknîkî dixebitînî. Em bêjin mesela kesekî sed sal berê te dengê wî nebihîstiye. Çi zanim mesela Ne ne mexsedim qet ev nebû. Mexsedim tenê yek tişt e. Mexsedim yek tişt e. Kurdistan hunermend hene ku strana dibêjin baş e. Hunerê diafirînin. Dî navê hemû hunermend eger tu rêz bikîne. Rast. Niha di hişê çêkirî de plan bername hene ku tu tu helbestê didî ew xwe re stran çêdike dide te du deqa da. Tu vê re çi dibêjî? Heta min got yanî hunermendek ji nû çêkirine nav zozane kirine zozan strana didin çêdike. Yani gor min yani ji qewlî ew kê hişê çêkirî dibên ya yapay stran jî wisa bin. Wê ne ji dibe ne zindî be. Ê peki hunerî çi jî be? Tu vê huner hesab dikî? Yani huner girêdayî mirova ye. Dikarin çi bêjin? Ger mirov bûya lî ve diçe here. Diçe jî ji xwe û em bêjin ya dimîne ser şexsiyeta. Mesela ez xwe wek şexsiyetekî di wî kesekî di wî alî de dibînim. Ez heta ji destê min tê bi xwe tişta ava dikim. Stranê gotin yan ji stran hêdî hêdî çêkirin destê xwe ez dikim mesela. Yani tu fikir ke mesela 20 salê de êdî me çi hunermend nebin ne hewce bî ji hevê êdî hema em wekî sosyal medyayê yan tiştekî dîjîtal bê hologramek hebe wê derê me re strana bêje. Yani em bêjin mesela dev jê berdenas mesela kûr dûr dim. Ya bi wek me got bi kurtasî başî wê xerabî Tiştê pûç. Zêdetirî ne baş e divê meriv hunera xwe bike çêtir. Yani li gor min. Me behsa çi dikir? Em vegerin ser mijara Te bîra welat û xerîbî. Ah, konê em stranekî guhdar bikin temaşanê hêja em tên carek din. Esmer emman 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 Dilber emman delalê emman Esmer emman delalê emman Du kulîlka dora cemma Tek zewicî lê wezû tuma Tu kulîlka dora çemma Tek zewicî lê wezû Dilber min dîlê sêlêtîne Esmer min dîlê sêlêtîne Esmer min dîlê sêlêtîne Ma ber bizgê jê dixîne Dîmanê ji kal û pîra distîne Ma ber biskê jê dixîne. Dermanê ji kal û pîra distîne. Dîlber eman delalê bieman Esmer eman delalê bieman Tu bedewa nava vî gundî Tu naz ji kalê dora vî gundî Tu bedewa nava vî gundî Tu nazê kalê dora vî gundî. Wey saet xweş te re gotî stran. Dengê te gelek aram e. Dengê te gelek mirov ez wekî şexs bêjim dengê te guhdar dikim ez gelek aram dibim. Tunek gelek xweş tê de. Spas dikim. Vînanekî 20 gel cara dibên Yani xweşa min diçe, tişkê xweş e yani. Hmm. Eger meriv wisa fikrên wisa bibîse xweş e yani. Ji ber ku heta ji destê min tê ez bi hêstê xwe dixwînim. Ger ez bi hêstê xwe nexwînim, ez ji xwe stranekê naxwînim. Muzîk alîkariya te dike tu xema xwe, xerîbiya xwe wan tiştane bîr bike. Yani bîrkirin yan îfade bike ji heta. Yani bîrkirin nade bêhtir em bêjin bi muzîkê Hestê xwe vala dikî. Tu digirî? He? Tu çi cure digirî? Demê stranê lê dikim. Ne tamam giştî. Yani pir pir kêm. Pir pir kêm. Cure herî dawî kengî bû tu giriyayî? Yani çekî çekî taybet e em bêjin dibe ku salek. Ne sedemekî. Dibe ku salek bû be yani. Salek. Kampê de bû baran dibarî. Na ne kampê bû. Yani Bêjim çekî barê xerîbî bûm bêjin. Ez zêde naxwazim dramatîk bikim de. Em bixwarin çi jî ma? Dramatîk ji ma jiyanî. Dîsa jî. Tiştên însanî nîne. Got niha mesela ez difikirim. Hemû kes digirî. Cora herî dovê ez giriyam kengê bû? 4-5 roj beriyan hat. 4-5 roj berê wela tu baş dikirî xwe xwe. Wallah me vê roj me ew animasyonek dît ya ordekî bû. Ordek westiya bû dûr dayika xwe ketim ha bere xwe dayî dilê min şewitî min dê tu jê çavê min rondek bûne. Em ji dil nazik dibin tu zanî. Ya mirov derdikeve xerîbiya falan. Ya çi ana mesela zê dinêrim tişkê ne weka xerîb xerîbe hêstekî wisa. Ew jî xweş e meriv zelal dibe paqij dibe. Em bêjin tiştê di nava meriv de tu bêjî kulûb keder elem û her wiha ya herî rehet pê derdê. Ya rastî meriv bêhtir giriya bina ez ez bim wê baştir bûbana yanî. Dema tu pir xemgînî tu çi dikî? Ez strana lê dikim. Ez zêde ez keser bim mesela yan bi kul bim stranê lê dikim. Gelek stranê min gelek stranê min ku herî dawî mesela em bêjim lê xistiye em bêjin ji pênc heba do heb sê heb wisa min avîtiye navê ser hesabê xwe yê medyayê. Tam wextê xemgînî em bizan te postek kirî bizan tu wî demê xemgînî te post kirî ne wisa. Yani min çi xweşiya min tabii ev henek bû. Wê deqê wê deqê hêsê xwe yani bê dilê xwe. Çizan wê deqê her wiha min dîmenek jî kişandiye. Wisa min parve kiriye yani. Te re stran gotin xweş e an bilûr ji ber ku tu bilûrê jî lê dixî. Ka rast em bilûrekî bila lêxe me re em niha tên. Sihet xweş. Kîjan te re xweş e? Stran te dibêjî dema yan birûr yan çi ferqek nîne? Vêga ez her duya jî dît feqetînim. Yani stran gor min li gor min hinek din li pêş e. Ji ber ku stran yani ez ji bo xwe tiştekî bi avantaj dibînim. Yani kesekî ku dikaribe stran bixwîne, bira bixwîne ji pir baş e. Gelek hêstê meriv nû dike yanî. Heta niha kesek gotiye te dengê te nexweş e? Yanî bi henekî gotiye ma bi ewkî negotine min yanî. Ya rastî ez bi xwe carna dengê xwe naecibînim. Pirsgirêkek wisa heye. Ama gelek kesa sax bin yanî heta niha kesekî fikrekî tiştekî xerab negotiye bi taybetî tiştê xweş dibêjin ev zêde balam dikin. Em bêjin dibên rengekî çi dibên jê re Li gor te. Destê xwe dan bin çena xwe de bila. Mesela dibên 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 işte dengekî rengek tenê aîdî te heye serî. Mesela ew pir xweşa min diçe. Dîsa jî dibim ez bi xwe nabînim. Ê derva dibînin. Ez wisa bêjim yani. Û bi taybetî wisa derdora van tiştan dibêjin. Lê em bi xwe dîsa em dixebitin yanî. Rast. Em hinek me behsa xerîbiyê kir. Behsa penabertiyê tu dixwazî bikî? Penabertî Na mesela gelek ciwan Kurdistanê hene dibên Xwedê hekê çû Almanya, Avrupa falan niza ew bû ew bû nê ser bikir niza çi kir falan kir. Yani penabertî zehmet e yanî tiştekî pirsgirêk e. Mijareke giran pirsgirêkeke giran e li gor min. Em dikarin ser neaxivin jî eger. Na na ne pirs nebûya wê ez dibêjim mesela bi xwe pirsgirêk e yanî ez bi xwe wisa dinêrim. Yanî sedema wî derketina sedema wî ez nakim me navê ji ber ku mesele berfirre dibe. Yani her kesek ya her malbatek her civatek bi sedemekî derketiye. Her kes sedemê xwe zane. Lê neçariyek ez bêjim nexweş e yanî di her du aliya de. Em bêjin tu nikarî vî welatê bimeşî, nikarî paş ve biçî. Pirsgirêkek wisa heye yanî. Di navberê de mayîn asê mayîne yanî. Gor min kurtasî wisa ye. Û her wiha tiştên êdin asta jorê ê aliyê hestî de Tiştên giran jî hene. Mesela em bêjin aliyê penabertî de ez bêjim ew dinyaya penabertî hin kesên baş xwarina yanî. Yani can ez mesela mînaka Ahmet Kaya didim. Herkes Ahmet Kaya dizane ji xwe. Yani kesek wek Ahmet Kaya ku di Tirkiyê de her civatê ku jê hez kiribe, her civakê jê hez kiribe, tu baş î. Baş. Her civakê ku jê hez kiribe Ez karim bêjim ji kul û keserê li vê derê me wî hinda kir li gor min tiştekî zêde hêstekî zêde giran e yanî ez bi xwe mesela ti mane nadime vê tiştê lê bi nav van şert û merca de çû ku hunermendekî ewqa mezin bi çawa vîya wê diçe divê mesela ev min eciz dike yani ez karim vê bêjim yanî lê Şert û mercên penabertî û em bêjin cihê ku em hatine mixabin encamê wayê wisa giran hene. Û her wiha em bêjin hinekî polîktir jî hene, polîtîktir. Em bêjin ê polîtîktir û aliyê siyasî de jî meriv dikare bêje. Wekî ku em bêjin işte serokê em bêjin gelekî Tu bê vê derê, tu bê vê derê em bêjin neh meha te xweyî nekin û ji bo civakekî, ji bo mafê mirova te xweyî nekin û te paş bişînin. Li gor min ev jî di heman asta hunerê ya Ehmed Kaya de ye. Li gor min aliyê penabertî û ji ber ku vanan şert û mercê penabertî de em bêjin. Yanî ez wisa neheq dibînim yanî li gor min wisa ye. Yanî Yani bifikire Birêz Ocalan mesela ez bêjim neh meha hatim vê derê wê xweyî nekirin yani. Mev kêm pir fêm dike yani Ahmet Kaya ya herî giran. Ez karim bêjim ê ku aliyê Tirkiyê ê ku herkesî jê hest kir Cem Karaca ê ku wisa heft sala li vê derê keserê îdare nekir vegerî. Tiştê xwe yê giran ev e yanî vane hunermendê herî mezin û em bêjin pêşengê herî mezin in yanî ama çi fikrê de birav ve çi fikir birav ve ne meselê yanî aliyê însanî ez dibêjim ne fikrî dibêjim. Yanî ji bo me wisa yanî çawa meriv hunermendê xwe kurtasî li va dera hinda dike yanî. Ji bo me hindakirinekî zêde mezin e. Tu çend sal î? Ez 32 me. Tu pir kêmtir xuya dikî. Ne wisa. Ê tu pir aqil î. Çawa? Li gor min tu pir aqil î. Estağfurullah. Pir hêja yî. Axaftina te pir kêfa min jê çi. Tu insanek pir kûr î. Spas. Yani jiyan nakom dibînin ew e. Yani ez nizanim êdî kûr e ne kûr e. Em dibînin yani. Wanê bernamê de ez dijim kûr e tu jî bêjî kûr e. Çi karê te pê ketî ne kûr e. Ez dibim kûr e. Ne nebiya ez dibînim. Xeyala te herî mezin çi ye? Yanî ya rastî malbateka ku zêde pêdiviyên wî mezin hêvî dikin tune ne ez di malbatekî wisa de mezin bûme. Yanî ez bêjim xeyalên mezin û armancên mezin û her wiha em bêjin tiştên aliyên materyal em bêjin mal û milkê dinyayê mezin tu hêviyê min ji wan tune ne. Hebe jî çêdibe tune be jî çêdibe ji ber ku ji malbata xwe min vê dîtiye. Yanî ez dikarim bêjim xeyal be jî jiyana me ji rêzê ji min re bes e ez dikarim bêjim. Her çiqasî mirov derkeve astek jorê ji xwe ew jî jiyaneke ji vê baştir e, ew jî ji wî baştir e wisa diçe. Yanî xeyalek meriv em bêjin bixwaze enstrûmanekî lêxe kengî raşe destê xwe ez dikarim bêjim ew xeyal çêdibe gav bi gav. Yanî xeyala xwe ne dûr in û wisa yanî. Min got kure. Kurtasî. Yani mesela xeyala ji wisa. Ez bawerim te bandorek pir hêja ji malbatê girtî, anê ji diya xwe, ji xwişk birayê xwe, ji Hûn malbatek welatparêz in jî. Rast. Ji te re welatparêzî yanê çi? Ya welatparêzî Ji xwe hezkirine berê tiştê hurmet nîşandayîna xwe ye. Yanî berê ku însan hurmetê nîşanê xwe nede tê çav vî welatparêzekî her tiştekî çi dixwazî bila bibe. Welatparêzê axekî dibe, welatparêzê alekî dibe. Çi zanim yani meriv dikare lê zêde jî bike. Kesekî ku wê tiştê dabe xwe dikare bide wê jî. Ez dikarim bêjim bingeha welatparêzî ji vê tê. Û her wiha lê zêde dibe. Welatparêzî tevî girêdayî welatekî jî bê ku kesekî wê tiştê di xwe de nebîne welatekî jî nikare fêm bike û her wiha. Û ji bilî vê tiştê jî derheqê welat de jî ez zêde lê narênim. Li gor min welat ne civak e. Û welatekî civak dike welat. Ew welat tune be jî ew civak dîsa heye. Yani em dikarin ser axa xwe jî bêjin. Belkî 100 sal, 200 sal e tune ye, belkî 300 salê di jî yê tune be, ama hemî Kurd in wê hebin. Ji bo te Kurdistan ax e yan stran dibêjin yani Kurdî dibêjin. Ji bo te Kurdistan ax e yan Kurdistan ji te re gel e? Yani Girêdayî wî axê heye lê belê piştî wî binkeyê gel e yanî ez wê bêjim. Ji ber ku gel tesîra xwe ji xwezayê distîne. Lê dîsa jî tu vî gelê derxê bişînî ku derî yan jî gelekî welatekî din. Kîjan gel dibe bira bibe li wî aliyê dinyayê din jî dîsa ew kes ew kes e yanî. Mijara me hinekî felsefî bû, barê felsefî ne. Ji bo te azadî yanî çi? Azadî yani azadî meriv fikrê min hinekî ew kirin yani piçekî wisa sosyolojîk û hinekî felsefî tê de nin piçekî psîkolojîk jî tê de nin ez înşallah kesekî eciz nakim di wî warî de. Azadî jî der derdora van tişta de yani azadî azadî berî her tiştê temenê însana heye mesela hin em bêjin kesê zanyar Asta jiyanê ji pêşî ji bo însanan tiştekî dideynin em bêjin ji te jiyaneke baş, xwarin be, mal malekî baş de mayîn be, perwerdeyekî baş meriv dîtin be, em bêjin kar û barekî baş meriv çêkirin be, mixabin azadî piştî va tê ku hebe yan jî bê axaftin. Bê ku zikê meriv birçî be yan jî em bêjin axa wî tune be, malek tune be, çi zanim yan jî hin armancê xwe yê însanê pêk nanît be. Tu nikarî ji wî însanê bêjî azad e yan jî ne azad e. Piştî va dibe. Yanî ez wisa difikirim. Ger ji ber ku însan alî wî biyolojîk in. Biyolojîk berî her tiştî biyolojî heye. Yanî tu nikarî Pêdiviyên biyolojîk. Pêdiviyên biyolojî anha mesela heta sibê jî tu birçî bî tu bêjî ez azad im. Ew zikê tê re ke te têxe tevger. Ew rast got, ew gelek girîng bû. Yanî ez wisa difikirim. Vedat tu sporê jî dikî ne? Rast e, heta ji destê min tê sporê dikim û ez Spora te çi ye? Meş e, Spora min kickboxing e? Spora min branşa min ê kickboxê û berî ji me gotibû. Ya min pê dest pê kir ew em bêjin hemî hereketê wî ez hîn jî li vê derê didomînim wek konseptek ji min re ye. Em bêjin çawa ji yekî jimnastîk dike wan hereketa dike, yekî fitness wan hereketa dike, ez jî yê xwe dikim. Bazdan be, laşê xwe vekirî be, wisa yani karê ku ez dikim ev e. Te six pack heye vê derê? Carna çêdibe carna diçe. Min çi cure nebî ez barim ez dibe hinek spor bikim six pack. Lê min yani spor heta ji destê min tê ez dixwazim jiyana min de hebe da ku meriv dikaribe li xwedî laşê xwe derkeve. Çi zanim yani piştî hin emrê de her çiqasî diçe meriv hewqasî xwedî li laşê xwe nikare derkeve. Îcar laşê meriv jî meriv dibe bar. Li tiştên wisa jî heye. Çima Kurd gelek sporê nakin? Ji ber ku pêdiviyên Kurda hinekî di bin asta sporê de ye. Em bêjin mesela min karim ser çi mînak bidim. Demek ku min pirtûk dixwend paşê ku pirtûk nav derkete navê min fehm kir ku astên din ketine bin wê astê. Wextê ku meriv hinekî çi dibêjin hinekî aramî bibîne, hinekî tişta bibîne dertê asta xwendinê, dertê asta sporê ku bixwaze. Sporekî disiplîn dixwaze lê berê dîsa mirov dikare bike. Mesela min bêne di pirtûkê de dît. Asta tu di bin asta aramiyê de rehetiyê de bî, hin tiştên wisa piçek paş ve diçe û her wiha jî her welatek û her civakek jî li gor xwe şert û mercê wan hene. Kesekî ku 19 17 saet bixebite wê çiqasî çiqasî dikaribe sporê bike. Tiştên wisa fîzîkî jî hene. Ama berê ya tiştê ev heye yanî tu dikarî 10 deqe pirtûk bixwînî ser meselê yanî kesekî wisa eger nikaribe bixwîne demekî ne di wê astê de ye. Ji ber ku gelek civakê ku pêş ketine di wê astê de nin. Yanî min vê nav xwe de dît loma ez dixwazim ser vê mînak bidim yani. Fikrê min ev e. Em stranên kodar bikin. Çê dibe. Kerem bikin. Felek çendir mezalim bu yar yar yaman Derdime çendi güran bu yar yar yaman Derdime çendi güran bu yar yar yaman Derman nema hekim nema beşe derhecede Beşe derhecede Beşe derhecede Derman nema hekim nema beşe derhecede Beşe derhecede Beşe derhecede Ezim dildar ezim gambar yar yar yaman Dikim gazi dikim hevar yar yar yaman Dikim gazi dikim hevar yar yar yaman Geli bira geli eval meyze ger getim cihan Meyze ger getim cihan Meyze ger getim cihan Geli bira geli eval meyze ger getim cihan Meyze ger getim cihan Meyze ger getim cihan Bu rengi tezvan bu yar yar yaman Gül xemli nava bağa yar yar yaman Bu rengi texemli yar yar yaman Gül xemli nava bağa yar yar yaman Geli bira geli eval meyze gir getim cihan Meyze. Meyzekir ketim cihan Meyzekir ketim cihan Gelî bira gelî heval Meyzekir ketim cihan Meyzekir ketim cihan Meyzekir ketim cihan Em stranekî hema bê muzîk ji temaşevanê jî em car divedigerin stûdyoyê ya hemû stûdyoyê de bû em ser venê îmkan destê me de ev in em çi bikin em ji hez dikin hunermendê xwe bidin nas kirin sohbetê xwe re bikin ez çima wisa rûniştim ez dikarim wisa rûnim ne pişta min kete ber erê em stranekî bêjin bi hev re niha Niha? Çi bêjin? Valla nizanim. Ê giranan ê ewk. Giran çawan in? Acilî. Acilî. Yekê acilî. Got acilî min got kaka min dune cî. Hani niha çend çend nîvo mesela qara sevda yaşamış dibe hinek kes. Seyranan bêjin an. Seyrana ez nizanim se peyvê wê. Emrê min Seyrana seyranine delilim noy loy delilim noy Seyrana seyrani canê min Emremli devleti delilim loy loy delilim loy Emremli devleti canê min tev Tu yara tu zindî delilim loy loy delilim loy Tu yara tu zindî canê min qurbana te Seyrana pişt mizgeftê delilim loy loy delilim loy Seyrana seyranî me canê min qurbana te Seyrana seyranî me canê min qurbana te Wez xortê vê gundî me delilim loy loy delilim loy Wez xortê vê gundî me emrê min qurbana te Bazinê te lewendî delilim loy loy delilim loy Bazinê te lewendî canê min qurbana te Tu yara tu vî zendî delilim loy loy delilim loy Tu yara tu vî zendî canê min qurbana te Wallah saet xweş te çend xweş got min stran xirab Ne nedanî em xwe bêjin stran çi dünyakî çi du roj mala emrê me em nebê xwe re du stran jî bêjin Piştî em birin xebê YouTubeê de bêjin rehmetî çi dengek hebû. Heta wê demê YouTube jî namîne. Min ê stran ew kê got bana. Canam kelimat zer bûm were Sevpegeş nehati canam kelimat zer bûm were Nexweş ketin nehati canam Hadi candı dernayem Nexweş ketin nehati canam. Di can di dernayê. Nesrînem ro nîsane cakam êd bedîsa gulane. Nesrînem ro nîsane giyana wêd becejna pîroze. Bonî gul gul xunçeye giyanam çirikên bilbilane. Bonî gul gul xunçeye gulakan çirikên bilbilane. Nexweş ketim nehatî giyanam wa di can Nexweş ketim nehatî giyanam wa di can Stranê dihata em yekî bêjin ew Tu zanî ev stran hinek Sosinê mêga hal hale razê pir xweş e. Tu zanî stranê ya na? Te bihîstî? Ez wê nazanim. Ez tenê du akorda zanim. Ew jî baş. Mirov da akora dest pê dike. Xwazim ji stran zanîbana min Dünya xira kir bi hemû hestê xwe min bi stran gotiba Bêmar, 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 bêmar. Bêmar. Te tiştek wisa bihîstiye ne wisa? Bêmar. Tu zanî? Lêlê bêmal min gotine kinî wezê ji xwe re te. Ez baş tam nayê. Het çi hate bîra te ez qurban. Lêlê bêmal, lêlê bêmal, lêlê bêmal, lêlê bêmal, lêlê bêmal. Lêlê bêmal min gotine kinî wezê ji xwe re taş nekim lêlê bêmal. Serdalî gal çavê te me. Ez heyrana mijda te me lêlê bêmal. Tam nayê Let me go. Let me go tu naberxê em şerîne tu zanî wê? Na. Kar tu mal pejlê dest Let me go tu naberxê em şerîne Delaliyê me got tu naberxê em şerîne Lêlê zergê me got tu namişê dijware qêma berxê min aşkîne ye. Lê zeriyê me got dacgara gele navkê min ji dara gelasê welatê jêrîne ye. Vere zeriyê ne hozar şendî bernamê temaşe bike hema min blog bike hemû cihê de. Bel temaşevanê vî ca bi vî avayî me xwe re stran got me xwe re sohbet kir. Vedat bi dilê xwe yê nazik, bedev, axiftinên kûr, stran jî me navberê de ez ê pê montajê danîm kom. Ez spas ve dikim, em temaşe kirin, em serkeftin dixwazin ji Vedat re rêya te vekirî be, ronî be. Serkeftin. Karê xwe de te di pêşiya her tiştekî te insanek pir pir hêjayî. Spas dikim ew hêjayî. Kurdekî pir hêjayî. Sivîdar im tu her barê de pêşiya her tiştekî dilê te xweş be. Ku dilê te xweş be tu dilê me hemiya xweş bikî. Spas ku tu hatî. Spas ku Ez jî pir kêfxweş bûm. Tu hêjayî. Ev cara duyemîn ji ber ku min te nas kir ew jî xweş bû. Hinek pesnê min ji Kesekî zêde ew jî dilnerm e. Yani taybetî hêstiyar. Tamam bas. Baza netê men evek. Ê tamam ke temaşevan re ba xwe em xatirê xwe bixwaz. Em ji kesî re spas dikin ji ber ku me godar kirin û hemî stranê ji ware diyar dikin û acizî yan ji tişkî hebe bira li qusura me jî nerênin û bû carka din em hêvîdar in dîsa me dibînin. Bimînin di xweşiyê de. Ez her bernamekî çêkim mêvanêm het wî. Ez niha mesela du sê sal bernamekî din çêkim care din soz Vedat care din ji mêvane. Tu her bijî saeta we jî xweş be. Xatir we dixwazim xweşiyê de bin. Bimînin xwe dest. Serçava ji xwe bin. Hadi ser serên serçava. Tu razî bûyî? Erê çawa? Wala. Her tiştek baş bû. Ana baş bû.